Belê 23 Tîrmehê ye, îro şandek ji hikûmeta demkî serdana Zanîngeha Rojava li Qamişlo kirin. Ev şand bi serkêşiya Wezîrê Xwendina Bilind yê Sûriyê Merwan El Helebî û her wiha parêzgarê Hesekê pêk hat ku serdana Zanîngeha Rojava kirin û civînek bi rêveberiya zanîngehê re li dar xistin. Belê ev civîn ji bo ragihandinê girtî bû. Lê ema me wek Dengê Amerîka me hin zanyariyên taybet bi dest xistin ku Wezîrê Xwendina Bilind hin soz dan rêveberiya zanîngehê ku di demên bê de wê ev zanîngeh were naskirin weke zanîngehek hikûmî kurdî li deverên Kurda li vê de li Rojavayê Kurdistanê di riya mersûmekî re wê were belavkirin. Ev belê di demên dawî de gelek axaftin dihatin kirin ku dibe ku ev zanîngeha Rojava weke zanîngehek taybet bê hesibandin di di sîstema perwerdeya Sûrî de lê ema zanyariyên ku îro me bi dest xistin vê yekê red dike û tekez dike ku wê ev zanîngeh di rojên bê de bê naskirin di sîstema Sûrî de lê ema wek Pirsgirêk heye ku li ser navê wê na. Heta niha hikûmeta demkî navê Rojava dibe ku qebûl nake. Hin pêşniyarên din dane ku ev zanîngeh wek navê Roj were naskirin ya jî zanîngeha Cezîrê were naskirin û ew jî wek hemû zanîngehên din mîna zanîngeha Furatê û Şamê û wekî din ji zanîngehê din yê Sûrî yê hikûmî. Belê zanîngeha Rojava di sala 2016 de li herêmê hat damezrandin wek yekem Zanîngeha Kurdî li deverê. Ji wê demê ve û heta îro bi hezaran keç û xortên herêmê li vê zanîngehê xwendine û derçûne û bawernameyê wê bi dest xistine. Di bin siya entegrasyona di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta demkî de metirsiyên xwendekarên vê zanîngehê û ew xwendekarên ku bawername girtibûn û malbatên wan metirsiyên wan zêde bûbûn ku êdî dibe ku keda wan winda bibe. Lê ema îro piştî vê civînê carek din hêvî li cem xwendekar û malbatê wan çêbû ku êdî wê wê bawernameyên wan, xwendina wan di sîstema Sûrî de were naskirin. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.